Bismillahirrahmanirrahim. An Enes ibn Malikin qal, Qala Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Gelê misilmana, hatiye rîwayetkirin ji Hezretê Enes, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhi salatu ve selam wiha gotiya, Inne minen nasi mefatihe lil xeyrî meğaliqa lişşerrî, Hinek însan hena Ji bona qenciyê miftih in, dibine sebeb ku qencî çê bibê. Mexalîqe li şerî, ji bona xirabiyê, ji bona nebaşiyê dibine qulf, weke qulfêna dibine engel ku nebaşî çê bibê. Riya nebaşiyê digirin. We înne mînen nasî, hinek însan hena Mefatîhe li şerî, ji bona nebaşiyê enextarên dibine sebeb ku nebaşî çê bibê, mexalîqa lil xeyrî, ji bona qenciyê jî weke qulfêna dibine engel ku qencî çê bibê. Fetûba limen cealallahu mefatîhel xeyrî ala yedeyhî. Mizgîn ji wî însanî re bê ku Xuda Eze we Cella miftehê xêrê gerandibin li ser destê wî, li ser destê wî ku qencî çê bibê mizgîn jê re bê. Ve weylûn limen cealallahu mefatîheş şerrî ala yedeyhî. Yaziq bê ji wî însanî re ku Xuda Eze we Cella mifteha nebaşiyê kiribê destê wî de li ser destê wî nebaşî çê bibê.